Şeva we xweş be temaşevanên Rojava TV bi xelekeke nû ji bernameya Rave em li pêşberî we ne. Piştî daxuyaniya Fermandarê Giştî yê Hêzên Sûriyeyê Demokratîk Qesedê Mezlûm Ebdî li Şamê ku êdî erkên Qesedê ji parastina Sûriyeyê derbasî avakirina Sûriyeyê dibe. Êdî doza Kurd li Sûriyeyê derbasî qonaxeke nû dibe. Piştî tekoşîna 15 salan ji partî û rêxistin û hêzên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê, gelo ji niha û şûn ve an jî ku di qonaxa nû de Kurd çawa dikarin mafên xwe di destûra Sûriyeyê de misoger bikin? Ji xalên ku bi riya mersûmên serokatiyê de derketine veguherînin xalên daîmî di destûra Sûriyê ya nû de. Gelo di vê qonaxa nû de çi erk dikeve ser milê partiyên Kurdî de, kesayetên xwedî bandor yên Kurd, hem rewşenbîr û nivîskarên Kurd de ku êdî tekoşîna siyasî bidomînin heta ku mafê Kurdan di destûra nû ya Sûriyeyê de misoger bikin? Heta niha di nava partiyên siyasî yên Kurdî de lihevkirinek çênebûye. Gelo bi vê perçebûna partiyên siyasî yên Kurdî dê mafê Kurdan di destûra nû ya Sûriyeyê de misoger bike? An jî divê lêvegerek an jî eniyeke Kurdî xurt were avakirin ku bikaribe tekoşîna siyasî bidomîne û mafê Kurdan misoger bike? Heta çi astê têkiliyên partiyên siyasî yên Kurdî yên li Rojavayê Kurdistanê bi perçeyên dîtir yên Kurdistanê re hene da ku eniyeke Kurdî ya hevpar li ser asta Kurdistanê were avakirin û mafê gelê Kurd were misogerkirin. Temaşevanên me îro ev mijara me li ser maseya rave ye ku em ê bi mêvanên xwe nîqaş bikin. Mêvanê me li stûdyo Serokê Partiya Aştî ya Demokratîk ya Kurdistanê Rêzdar Taral Mihemed tu bi xêr hatî. Ser sera ser çava spas. Her wiha bi riya Skypeê jî Serokê Tevgera Nûjen ya Kurdistanê Doktor Rizgar Qasim tevlî bernameya me dibe. Doktor tu bi xêr hatî. Êvar baş. Doktor ez ji cem te de dest pê bikim. Piştî ku nexşeya leşkerî bi dawî bû, piştî daxuyaniya Fermandarê Giştî yê Qesedê, niha barê giran dikeve ser milê hem diplomatê Kurd hem siyasetmedarên Kurd. Erka Qesedê ya parastina bi dawî bû, niha êdî derbasî wekî pêvajoya avakirinê dibe. Lê doza Kurdî ji nû ve tê ser maseyê. Ew niha veguheriye ku êdî doza Kurdî di destûra bingehîn ya Sûriyeyê de were qanûnîkirin. Di vê warî de an jî di vê qonaxê de partiyên Kurdî çawa dikarin ew destkeftiyên heyî veguherînin bendên sereke an bendên daîmî di nava destûra nû ya Sûriya nû de? Belê dubare êvar baş bo we û temaşevanê we û bo mamoste Telal li stodyo li ba we silav û rêz. Yanî pirsek gelekî giring e bi rastî di vê qonaxa nuh de. Berî gişî yanî wek bersîv ji bo pirsa we ez karim bêjim gerek tevgera Kurd sûd ji demê çûyî bigire. Nêrxandinek realîstî, waqiî li ji dema çûyî re bigire, ne tenê ji 2011 vir ve lê berî 2011 jî bi dehên salan ji gavê tevgera Kurdî Rojavayê Kurdistanê çêbûye heta ana ew nakokî û perçebûn û şerpezêbîna di nav di nav tevgerê de bandorek gelekî negetîv, nebaş li pirsa Kurd kiriye û li miletê Kurd û li moralê miletê Kurd kiriye. Ji bo em karibin yanî îro ev qonaxa Sûriyê tê re derbas bû paş 2000 û ji 2011 û pê ve heta heta em bêjin do qonaxek qonaxek giring bû. Di wê qonaxa çûyî de bi qelenekî pir giranbuha hat dayîn ji bo pirsa gelê Kurd, ji bo mafê gelê Kurd ji alîkî de bi giştî ji bo Sûriyê jî bi giştî bi hezarên şehîdên me xwînek pir giranbuha hat danîn û gelek birîndarê me, şehîdê me ev qelen ne. ne hindik bû bi rastî. Bingehek gelekî xurt, bingehek pir mezin ji bo vî mafî hatî danîn. Ew di nerîna min de qonaxa şer bû. Di vê qonaxa şer de şerek li ser me hat ferzkirin, li ser miletê ku li Rojava hat ferzkirin. Lê piştî do û helweşan yan jî erkên Hêzên Sûriya Demokrat do bi dawî bû, wekî General Berêz Mezlûm Ebdê do di ewa xwe de bi dawî kir, êdî em derbasî qonaxek neh dibin li Rojava, li Sûriyê giştî ev qonax şerekî di dest pê dike bi rastî. Ez bi hêvî me hek şerê sîlah êdî qediya şerekî meztir dest pê dike. Em bêjin tekoşîna siyasî doktor, tekoşînek çawa siyasî gerek e? Belê, şerekî siyasî dest pê dike, tekoşînek siyasî dest pê dike. Heta pêr pêr jî ez karim bêjim şerekî avakirina hişmendî û we'y dest pê dike di civatê de. Tiştê tê xwestin îro di vî şerî de, şerê siyasî de hek em karibin fêdê ji tecrûbeyê kem bikin û bi şêwermendî, bi danûstendin di navbera hizbê di kurdî de, rêxistinê Kurdê Rojavayê Kurdistanê de bi giştî merceîk çê bibe yan jî navê wê kongre be, kongira nêtewî li ser asta Rojava be yan jî encumanek Çê bibe nav çi nav be nexeme lê wek lêvegerînek çê bibe ew lêvegerîn dikaribe hêza hizbêd ê siyasî heyî ê ji xwe wek hev wek hev e û di bin wê sîwanê de ê ne wek hev jî bînin cem hev di bin wê sîwanê de û yek hel bi li ser asasê yanî wek erebî dibê lem el ecza fil kul ji bo xizmeta kul bike beşên be cuda cuda bîne Ji bo ev laş bi serûber bibe xebatek her yek rolek xwe bilîze di hundir di bin vê sîwanê de. Ev sîwan siyasetê stratejî deyne ji bo em karibin bi hêz îro wekî me got şerê siyasî, tekoşînek siyasî dest pê dike, qonaxek nuh dest pê dibe êdî di distûr de tesbît bibe. Yanî erkê mezin îro bi rastî erkên mezin li ser dîsa jî li ser ji wan kesa, ji wan şexsa, ji xwe em ne ser şexsa tenê lê berêz Mezlûm Ebdê erkekî mezin hilgirtiye îro li ser milê mî milê wî hek berdewam bike di vê qonaxa siyasî de û hizbên siyasî bi giştî û akademîsyanê Kurd, rewşenbîrê Kurd ê hatibûn îhmalkirin û tehmîşkirin. Gerek hizbê siyasî li xwe vegerin, ew tehmîşkirina ehzab ez vê ev wek rexin ez vê rexnek zelalî ez dibêjim. Hizbê siyasî gerek îktîfayê bi xwe em tenê nekin, em bêjin tenê hizbê siyasî dikarin xebatê bikin, dikarin di vî şerê nuh de ê û vê tekoşîna siyasî de hek hizbê siyasî tenê wê bikin. Na, nexêr gerek Çi kesê rewşenbîr, akademîsyan, her kesê welatparêz dikare bi cê xwe bigire û mil bi mil di bin vê sîwana a me amaje pê kir, di bin wê sîwanê de kar û xebatek resen bibe ji bo vê yekê ji ber di distûr de îro şerê me şerê distûr e. Piştî em derbasî vê qonaxê bûn me qonaxek giring rûpelê wê tawan piştî tewandina wê qonaxa bihurtî jî Encam mezin bi xwe re anîn. Bêguman wek me amaje pê kir xwînek giranbuha hatî danîn bingehek ji bo vê tekoşîna nuh danî ji me re gerek em vê xwîna xwîna şehîdê xwe, birîndarê xwe heta îro bi hezara birîndar em li ber çav bigirin. Ji be bibe taqet û enerjiyek Pozîtîf ji bo îrada xwe em ji wir bigirin ji bo vê tekoşîna ana em û vê qonaxa em derbas dibênê em li ser wî asasî êdî ava bikin. Destûr mafê gelê Kurd îro li Sûriya nûjen, Sûriya nuh wekî em derbasî avakirinê dibin ji parastinê Em derbasî avakirinê dibin, ew avakirin bêguman gerek terefê di, terefê ereb yan terefê hikûmeta demkî gerek îro ew jî çend. Siyasetê ew jî gerek li gor bêguman em em bibin zext em amil zext bin hek ew jî sozê dane pêk bîne. Baş e doktor. Ew ew peymanê çêbûne pêk bîne em ber destûr îro tesbît bibe mafê gelê Kurd di destûr de. Tamam doktor Destûr ez ê niha li te garantiya vegerim herî doktor. mezin e Belê. ji çi welatî re. Aha, baş e doktor ez ê niha li te vegerim. Em ê behsa xalên girîng jî di vê demê de bikin. Rêzdar Talal ez werim cem te. Di demekê de em behsa tekoşînek siyasî dikin ji nû ve ji bo misogerkirina mafê gelê Kurd. Em behsa eniyeke Kurdî dikin lê heta roja îro jî perçebûn di nava partiyên Kurdî, siyasetmedarên Kurd de hene. Bi vê perçebûnê jî wê nikaribe mafê gelê Kurd were misogerkirin, wê nikaribe Kurd bi zimanê xwe, bi çanda xwe, bi folkloriya xwe di nava destûra Sûriyeyê de cih bigirin, di nava biryara Sûriyeyê de cih bigirin. Baş e îro roj avakirina eniyeke Kurdî ne ji her kesî tê xwestin, ji partiyên siyasî, ji kesayetên xwedî bandor, ji rewşenbîr, ji nivîskaran tê xwestin ku îro roj eniyekê ava bikin û bi wê eniyê tekoşîna siyasî bidin meşandin li nava Sûriyeyê. Belê silav û rêz dîsa dubare ji hemûyê ku me temaşe dike û ji bo mêvanê we Doktor Rizgar Qasim. Yanî ev qonaxa ku min nûr tê re derbas dibim yanî qonaxekî pir giring e û zehmetiyayê bêtir ji 14 15 salê ku tê re derbas bûm. Timî yanî tiştê ku me ava kir bi di rewşekê hestiyar bû derbas dibû, Sûrî bi giştî tê re derbas dibû, hebûna rejîma Baas, Sîra'en û nakokiyê di navbera hêzên herêmî û hêzên navnetewlî ser proja di di hundirê Sûrî de mabûna Beşar Esed 14 sala 15 sala helwişandina wî ev giş yanî encamê îtîfaqat û tefahumatên di navbera hêzên navnetewî û hêzên herêmî. Di navbera van 14 15 sala kar û xebatê ku li herêmê Rojavayê Kurdistan û Bakur û Rojhilatê Sûrî hat kirin rewşek siyasî hat avakirin hêzeke rêxistinkirî bi navê Sûriye Hêzên Sûriya Demokratî hat avakirin. Karîbû bi rengekî ji renga derbasî van lîskane bin lê bi deverek ji deverê Sûriyê biparêzin û parastina mavê gelê Kurd û mavê hemû netewa bê kirin û aliyê qirqirinekê derbas nebin. Niha qonaxa ku nûr tê re derbas dibin cem me zehmettir e. Yanî tu ji nivir xwe ava dike bi rengekî siyasî. Belê mesela eskerî û leşgerî û meseleyên projak siyasî ew derbas bû, em derbasî qonaxekê neh bû, dibêm ev qonaxa hanê. Ew çax rehettir bû. Yanî wê çaxê belkî rehettir bû. Rast e tiştên pir yanî merov bi rengekî atifî lê nenere, merov bi wilo bi eqlaniyet merov binerxîne tiştê ku hatibû kirin rast e tiştên yanî bi rengê dewleta me ava kiribû, projakî siyasî, hikûmet û wezaret û û û û ecizê emnî û parastin û û rêxistin ku asayîş û trafîk yanî lê bes meşrûiyeta wê di hundirê Sûrî de tune bû ji ber nakokî û pir doseye hebûn di qonaxa Sûrî tê re derbas bû û doseyana gerek çareser bibana. Niha ana qonaxa gom tê re derbas bibin tiştê ku bê avakirin û bi rengekî şer'î bê avakirin. Em bûn perçakî ji hundirê Sûrî. Em bûn Kurd bûn perçak ji vê yanî hikûmeta vexwehêz. Çi tê xwestin ji me? Yanî berê lihevkirina Kurdî belkî nakokî hebû di nav hêzên Kurdî sereke hebûn, bandora nakokiyên hêzên Kurdistanî li ser Rojavayê Kurdistan hebû. Rêz û îhtîram ji hemû beşên Kurdî ê ku nûnertiya tewecuhên Kurdistanî li ser qada Rojavayê Kurdistanê dikin cihê rêz û îhtîramê. Ew dîrok wê ji wan binivîsînî yan erê bû yan ne erê bûn miletê Kurd çi qêsî karibe Ku mavê wan pêk bîne, çi beşî ku karib mavê gelê Kurd di Rojavayê Kurdistanê ku pêk bîne wê ew ew beşaya wê bi ser kev bi rastî. Niha qonaxa ku bi tê re derbas bû. Yani ew nakokê ku çû heta bi dawî dijî konferansê 26 Nîsanê yanî bûyerekî pir giring bû di Rojavayê Kurdistanê hat kirin. Hemû hêzên siyasî tê di beşdar bûn, hêzên heta eşîrtî û nivîskar û heta piştgirtî ji hêzên navnetewî û hêzên Kurdistanî hat kirin, lê bes encamê wê konferansî nikarîbû derbasî qonaxa a siyasî biba ku karin nûnertiya gelê Kurd bike. Sedem çi bû mamoste? Yanî di wê çaxê de jî di baweriya min de ew nakokiyên hizbîtî ê di navbera du beşa de, yanî min got rêz û îhtîram ji beşekî siyasî bi navê PYD'ê bi nûnertiya nerîneke Kurdistanî di Rojavayê Kurdistan dike û kar û xebata yê ser vî esasî dike cihê rêz û îhtîramê yê çi qîsî kare xidmeta miletê Kurd bike, xidmeta teweccuha ku van ana niha qonaxa nih ku merhela ku bê mavê gelê Kurd misoger bike destûra Sûriya nih di hemû saziyê vê hikûmetê de her kes wê cê yanî wê bi rengekî erênî lê bidare û wê piştgirtiya yê bike. Û PDKSê ku nûnertiya beşekî Kurdistanî di vê deverê dike jî û ser wî esasî kar û xebatê dike, ew jî cê rêz û îhtîramê ye û qada siyasî vekirî ye û sîraek siyasî ye, em di ne dijî kesî ne. Sibe milet wê ew piştgirtiya hêzek siyasî bigire ê ku kare nûnertiya wî bike di vê hikûmeta vegû ya di pêşeroja di pêşeroja zû. Ew nakokê di navbera her du deve her du nerîna de nehişt ku konferansê 26 Nîsanê û encamê wê bi ser keve ya ew şandeya ku jê derket ku karib kar û xebatê bike. Alîkî dî jî rewşa ku em tê re derbas dibûn me nikarîbû beşekî siyasî li kêleka hêzên eskerî ava bike. Yanî ew beşê siyasî ku nûnertiya Doza Kurdî bihata kirin nûnertiya hemû pêkhatiyên deverê bi kêleka Hêzên Sûriya Demokratî belkî yanî barekî wilo giran li ser birêz Mezlûm Ebdî bihata sivikkirin ew hêzên siyasî hat vê qonaxê de raşta neyû barî. Ev hemû nakokî bûn girêdayî bûn bi rewşa Sûrî bi giştî. Girêdayî bûn bi wan doseyên êgo wekî ez bêm çi wekî wekî yanî gelek melefat bi hevdû re hatibû girêdan hêdî hêdî heta hatin çareserkirin. Ev yek jê yanî bidawîkirina Hêzên Sûriya Demokratîk û Proja Rêveberiya Xwezî û hemû saziyê wê nayê wê wateya ku bidawîkirina doza Kurdî. Doza Kurdî doza Kurdî dozeke dîrokî ye, nûnertiya gelê Kurd û û cografya Kurdistanî dike, mavên siyasî û netewî ye, mavên çandî ye, evana hemû doza Kurdî temsîl dike, ê ku karibe van mesela birêve bi niha Qonaxa ku min tê re derbas bû. Niha ev tiştê ku hat kirin do bûyereke pir giring bû di Sûrî tê re derbas bû. Ew jî ne ji dervî krîza Sûrî û 50-60 salî ji qonaxa ku Sûrî tê re derbas bû di hikûma Be'es de qonaxekî yanî do bûyerekî pir giring bû. Yanî derketina birêz Mezlûm Ebdî di koçka gel li Şamê û axaftina wî him bi Kurdî him bi Erebî bû jî yanî mero yanî ne hilwişandinek ji van ji vê hêza eskerî bû û ne serkeftinek bû ji bo doza Kurdî. Lê bes qonaxeke gerek em tê re derbas bin. Ew qonaxa herî bi rengekî erênî em lê binerin ku karibim çawa piştgirtiyayê bigirin. Niha çi tê xwestin? Wek te kerem kir ji hêzê Kurdî. Niha bandora partiyên siyasî di vê qonaxa ku em tê re derbas bûn kêm zeîf partiyên siyasî karîbûn xwedî tewecuhek bûn, xwedî nerînek bûn. Zeîf bû hinek hebûn, hinek helwestin cuda hebûn. Lê niha çi tê xwestin? Gerek yanî rewş wilo wê wê bandorayê li ser van devera hebe ew hêzên Kurdî wek te got jî bibin xwedî cebhak muwehed xwedî nerînek muwehed karibin piştgirtiya ku birêz Mezlûm Ebdî postekê bi rastî divê hikûmeta veguhêz bigire û bibin nûnertî yan bigire silat wesl di navbeyna herêmên Kurdî wekî yanî berpirsekî ji herêmê Kurdî di nav vê sultê de em çawa karibin di aliyê siyasî piştgirtiyayê bigirin. Ev haya tê xwestin niha em jî bûn beşek ji besê vê hikûmetê. Tiştekî muarada li cem kesî ji me tune ye, em ne dijî kesî ne. Çûna Qesedê, çûna Rêveberiya Xwestin ne bi dawîkirina doza Kurdî. Doza Kurdî niha tê xwestin mavê parastina wê ya yan misogirka wê di hundirê destûra Sûrî de divê sal û nîvek du sal mayî ji vê yanî qonaxa veguhêz ku Sûrî derbas bibe. Em çawa karin xwe birêxistin bikin, xwe bidin ser hevdu ku em cebha Kurdî çêkin. Ew cebha Kurdî piştgirtiya vê tewecuhanê bê kirin û em karibin yanî niha tê xwestin yanî ew sîraa hizbî gerek bisekine. Niha tê xwestin di aliyê diplomasî û kar û xebat hemû kar û xebata me têkeve hundirê paytexta Sûrî Şamê ku Kurd bi yek nerînê kar û xebatê bike û piştgirtiya vê vê tewecuha ku hanê hatî kirin ku em karibin ev valabûna siyasî a ku do dema elan kir birêz Mezlûm Ebdî bi dayikirina Qesedê û Rêveberiya Xwesrî falabûnek siyasî hat kirin wê kî nûnertiya herêmên Kurdî bê kirin wê kî karibe ew xalên di rêkeftina 29 mehê ku karibe nûnertiyayê bike ji bo bigî astekî ku di hundirê destûrê bê tesbîtkirin. Ev haya bi rastî Tiştekî pir giring e, mirov bi rengekî eqlaniyet, bi rengekî bi rengê bi rengê mesûltiyê, ruhê mesûltiyekî dîrokî ku em karibin nêzîkê bin ji dervî sîraatê hizbî mirov yanî vê mesela hanê bi erênî lê bidere, mirov ne dijî biryara birêz Mezlûm Ebdî be û lê bes mirov dev jê jî neqere, mirov nebe wela bi serê xwe kir gerek ew tenê mersûl naa em mesûltiya me hemû ya ye ku em karibin li kêleka yî bisekin di vê qonaxa hanê re Kî nûnertiya gelê Kurd dûr dibike lê bes bera lêvegerek siyasî jê re hebe, cebha Kurdî jê re hebe û em di meseleyê xwe yî berê dijî şaştiyê gomketê nê lêvegerek bi nirxandin ji me re lazim e bi rastî. Kesayetin êgo xwedî yanî rolekî. Welatparêzî ê ku karibe bandorekê bike û karibe ne wela ê ku ji min re çepka bixe ê ku wela ji min re bê bijî û çepka bixe ez wî bînim ku dîsa jî em di qonaxekê derbas bibin hereka kurdî di tehmîşê derbas bibin hesabê kurdî tehmîya gulo bi û nerîna hikûmetê wilo bijî wela bi dawîkirina Qesedê û Rêveberiya Xweserî doza kurdî çareser bû ev aya nerînek şaş e wê merhelakî pir zehmet li pêşiya me be ku em karibin xwe bidin ser hevdû û xwe birêxistin bikin. Rêz ez ê niha te vekirim. Doktor Fermandarê Giştî yê Qesedê Muslum Ebdî di daxuyaniya xwe ya li Şamê jî dibêje an bala dikişîne ser parastina mafê perwerdeya bi zimanê Kurdî. Gelo ev maf di biryarnameyan de heta çi astê dikare di vê demê de were cîbicîkirin ji ber ku dibêjin destûr heta du salên din heta ku qonaxa veguhêz bi dawî bibe êdî ji nû ve destûrek nû were cîbicîkirin û mafê gelê Kurd bi taybet zimanê Kurdî di wê destûrê de were were cîbicîkirin. Baş e rola kesayetên rewşenbîr hem akademisyan, partî di danîna sîstema perwerdeyê ya nû de herwiha di parastina nasnameya çandî ya Kurdî de dê li herêmê gerek çawa be rola wan? Ez bawer im ji bo vê pirsa we di danûstandinê berî Berî biryara do a a bi dawîanîna erkê Qesed gerek lihevhatin çê bibin yanî ser mesela zimanê kurdî û perwerde bi zimanê kurdî gerek êdî tesbît bibe yanî. Niha tesbît nabe doktor. Niha tesbît nabe ji ber ku hikûmeta veguhêz bi xwe dibêje destûra demkî hatiye nivîsandin Heta qonaxeke nû dest pê bike, destûrek nû were nivîsandin, wê çaxê êdî nîqaş dest pê dike. Di wê çaxê de dê mafê gelê Kurd, zimanê Kurdî, çanda Kurdî, filklorê Kurdî, mafê gelê Kurdî yê nasnameyî wê di wê çaxê de di destûrê de were nîqaşkirin. Lê dibêje halê hazir tenê dê li ser asta mersûman bimîne. Niha di dibistanên Kurdî de jî di vê salê de dê zimanê Kurdî di hefteyê de du Du hisa jêr hatine veqetandin û yê zimanê vebijêrke yanî ixtiyarî ye. Yanî baş e di rola rewşenbîran di demên pêş de gerek çawa be? Walla ez bawer im ev pirs gerek ji Rêveberiya Xweser bibe û rayedarê Rêveberiya Xweser bibe ne ji rewşenbîra bibe. Ji ber di mufawedatê bû di nerîna min de gerek gelek tişt tesbît bûban. Heta hêdî hêdî em gihaban bi dawîanîna erkê Qesed. Mafê gelê Kurd, zimanê Kurdî ev tiştê we anî ziman. Ez bawer im gerek di wir de yanî tişt gav muqabil gavê li ser wî esasî Xwedê giravî gerek bûba. Lê ji xwe erkê ê rewşenbîra ji xwe ê hem ne tenê rewşenbîr hem ehzabê siyasî jî naxwe ana bi mesela zimanê kurdî û wext dema du hisse çêbibe yanî ez û berêz Ehmed Hîlalî meha şeşan bi hev rûniştin ji xwe ev bû cê nîqaşê di navbera me de. Çi nîqaş çêbû doktor? Got, got di, got di saet wê bi zimanê kurdî be wekî di bi erebî. Em wek di saetana jî li Ewropa, em li Ewropa jiyan dikin ev 30 salê me bêtir. Çi çi hem çi welatiyên ê hatine îltîca û xwe li vir dane ji Sri Lanka û dewletê Efrîqî û ji hemî deverê zimanê di alemê ê cîhanê li Elmanya hene. Heftiyê de zarok hînî zimanê xwe bibin. Lê wekî Rojava wekî ev deh sal ev deh sal bêtir bi zimanê kurdî me dibistan hene û zarok perwerde bûne, ez bawer im wê gelekî zor be di saet berovajî vê yekê, min ji berêz Ehmed re got min gerek berovajî vê yekê be, du saet bi zimanê erebî zarok bielimin erebî, xisûsiyeta mentiqê kurdî ew be, bi wekî di minhac bi kurdî be. Fe di vir de di nerîna min de ev kêmanîk mezin e hatî kirin. Niza deng tê? Berê, kerem ke doktor, deng tê. Ez bawer im kêmanîk mezin e dema gelek tişt gema gelek tişt hesib nebûne di hundirê vê diyalog û ev danûstendina di navbera rêveberiyê ji alîkî de û Qesed û di navbera hikûmeta demkî de hek. Gel ev tiştane bi ser û ber nebûne wê tiştekî ez bawer im wê asteng ne di demê pêş de peyda bibin li pêş vê yekê. Pirsa Kurd pirsek ne girêdayê ne girêdayê ehzaba ye bi dawî yanî pirsa miletkî ye. Îro dema em dibêjin em ji qonaxa qonaxekê derbasî qonaxek nuh dibin ev qonax qonaxa a şerê siyasî ye, avakirina hişmendiyê we'yê destûr di destûr de tesbît bibe ne pirsa a bi merasîma tenê bi girêdayî bi. Ji ber mersûmek îro derkeve dikare dikare di wê bi wê biryarê jî mersûm ilga bibe. Gerentorê mafê milet di destûr de yî di nerîna min de. Wekî we kerem kir heng du sal di destûr ew bibe heta du sal de bi wê zehmetî ne ez bawer im zehmetî ne giring li pêşiya me ne, li pêşiya tevgera kurdî û hizbê kurdê Rojavanê wê xebatek ez bawer im xebatek û berpirsyarîtîk û erk ne mezin li pêşiya me ne hek bê kirin dema rewş bi vî rengî biyanî. Baş e doktor ez niha ez li te vegerim. Rêzdar niha li Şamê di hevdîtinên vê dawiyê de şandeya Kurdî bi serkêşiya Fermandarê Giştî yê Qesedê Mezlûm Ebdî û Îlham Ehmed bi hikûmetê re behsa mijarên girîng dikin. Yek jê postên ku dê Kurd bigirin di nava desthilata Sûriyeyê de wekî an jî li ser bingeha şirîkatiya Kurdan di nava Sûriyeyê de di cihê biryarê de ya dinê jî zimanê Kurdî bû misogerkirina zimanê Kurdî. Baş e, partiyên Kurdî çawa li vê mijarê bi taybet di girtina posta de dinêrin, ew çi nerînê didin? Gelo partiyên Kurdî ew qeyse tekoşîn dikin, ew qeyse kar û xebat dikin, tenê li ser asta rêveberên xwe cihî bimînin yan jî partiyên Kurdî bi xwe jî dixwazin bibin şirîkên fermî yên vê hikûmetê? Niha yanî şanda ku niha li Şamê ne şanda Kurdî ye. Yanî Em bêjin ya parêzgeha Hesekê. Fermandarên Hêzên Sûriya Demokratî bi navê Qesedê li wir ê ku wan rêkeftin wî emze kiriye dehê Adarê biya 29ê Çeleyê bi û û şandeya rêveberiya xweser e. Yanî û bera neyê fêmkirin yanî doza kurdî girêdayî bi çend posta yanî çend kursiya çend mensiba ne wilo na. Yanî bera kurd kurdek di di meclis şab tine be bera kurdek di hikûmetê tine be lê bes bera mavî misoger bi destûra Sûrî de. Şîrketa rasteqîne ku em behsê dikênê gerekî çawa bin? Çawa? Şeraketa rasteqîn. Şeraket şeraket yanî gerek Yanî di hundirê destûrê de yanî bê misogerkirin û Kurd miletek li ser xaka xwe ye, mavê wî netewî û siyasî bê parastin. Xwedî mavên siyasî û netewî ne bê parastin. Ev yek jê û rengê Sûriya nû wê çawa bê danîn. Sûriyeke taybet ev herêmên ku bi dehan salan herêmên muhemeş bûn ê Bakur û Rojhilatê Sûrî ku di tehmîşekê de bûn hemû Yanî tiştê ku li vê devera hanê ne şirîk bûn di biryara siyasî yan biryara aborî yan biryara serokatî Sûrî di di qonaxa ku tê re derbas bû. Niha awaya hiş ku Sûrî di krîzekê re derbas be. Em li ser wê hişmendiyê kar û xebatê bê kirin vê hikûmeta hanê dîsa jî ev deverana bidin deverek mihemeş û xelkê tê di jiyan dikin doza wan di destûrê de neyê yanî parastin dîsa jî wê Sûrî nagê wê asta çareserkirina ku krîza ku miletê Sûrî dakete şer'a ji bo wî. Niha yanî doza Kurdî doza gelekî gel doza mavay mafî wî ku hundirê dest û gelek biryar û û dezgeh û û zagon derketin derheqê gelê Kurd de zehmetî kişandin û tehdel wan hat kirin. Yanî ev meselane gerek giş bê nîqaşkirin. Meseleyê zimanê Kurdî, meseleyê dibistanên Kurdî, meseleyên Ew biryarê got meselê mektûmîna û meselê ejaniba û meselê got te'del wan hat kirin bi biryara ya zinara erebî guhertina deverên kurdî navên kurdî ê deverê hatin guhertin evana giş. Di encamê wê de miletek heyî te'delê hat kirin. Wê çawa ev mileta ya insaf bibe, çawa cebr darar bê ku bi erebî, çawa ev merhela întîqalî karibe edala întîqalî wek dibêjin bi kar bîne ku tê de gelê Kurd û hemû pêkhatiyê din bigihên yanî mavê xwe û te'deya ku li wan hatî kirin. Evana hemû dosyeyên pêşiya me yê ku em karibin di vê Qonaxa veguhêz em kêrek em karibin bingehekî ava bikin ji bo qonaxa gobê kirin di riya hilbijartina de bi milet wê çaxê bixwazin ma dîsa jî gite muhafiz serok danî serokê Sûrî danî û mudîrê mentiqa muhafiz danî û nahiyê mudîrê mentiqa wî danî me çi fêde kir dîsa jî nefsa heşmendî û nefsa sistema gorîcîma berê têre derbas Biryar merkezî ye. Êm ez layê Amûdê me ez dixwazim dengê xwe bidim yekî munasib ku bibe mudîrê nahiya Amûdê bera sindoq bê danîn. Ez layê Qamişlo me, mudîriya mentiqa Qamişlo bera sindoq bê danîn milet wî îxtiyar bike. Ez muhafiz im, muhafiza Hesekê bera milet wî îxtiyar bike. Milet wî wî bineqîne. Lê bes em dibêjin di vê qonaxa ku tê re derbas bibe qonaxeke veguhêz e ji bo em karibin bi rengekî yanî aramî bigihê dawî ji bo em derbasî qonaxeke di hilbijartina de meseleyên destûrî, meseleyên qanûnî tê re tê re derbas bibin. A herî giring Sûrî di wê qonaxa şer em jê xilas bûn. Xilas. Niha em derbasî tekoşîneke siyasî bê kirin û civakî bê kirin. Em çawa karin civaka xwe birêxistin bikin? Em çawa karin miletê xwe yanî di diriya hevdîtina de diriya wan yanî yanî wan bide fêmkirin ku doza kurdî ev e, ew berxwedana ku hatî me kir û ew bi hezarên şehîda ku me danî em ne poşman in. Dibe bingehek ji bo kar û xebata me ji pêşeroja Sûriyê ku em karibin Hebûna Kurda di vê hikûmetê de pêwîst e. Hebûna Kurda li Şamê pêwîst e heta ev merhele derbas bibe. Baş. Ez niha vegerim ji te Rêzer. Doktor, ji xwe te li Ewropayê ye wekî serokê tevgera nûjen. Heta çi radeyê hem kesayet, hem diplomatên Kurd, hem serokên partiyên Kurdî pêwendiyên xwe yên bi welatên derdorê ve dikarin çê bikin û heta çi astê hene ew têkilî ku bikaribin bi riya wan têkiliyên xwe bi welatên derdorê re jî bikaribin zextekê bikin heta ku di aliyê mirov kar bêje di aliyê eniya kurdî de bandorekê bikin û mafê kurdan misoger bikin. Yanî pirse gelkî giring e di demê çûyî de hûn dizanin Diplomasiya Rêveberiya Xweser û nûnerê di wê û mekatibê wê bîr wê wêl hebûn li ji derve û ê ji alîkî di û ji alîkî di ê Meclisa Sûriya Demokrat mesel hebûn. Karek hatî kirin lê ne li gor asta dihat xwestin. Di dema diplomasiya dihat kirin bi navê rêveberiyê û bi navê mesel li ser asasekî dihat kirin lê pirsa we îro ji bo pirsa Kurd yanî li ji bo hem ji bo Sûrî dihat kirin ne taybet ji bo gelê Kurd û pirsa gelê Kurd bi giştî dihat kirin. Ev pirs giring e heta kîjan wateyê wê xebata diplomasî çavekî Tenê siyasî yan jî li pêş kesê diplomasî Kurd ê diplomasiyê bikin, ew dîsa jî ez vedigerim divê bi şeklekî mumenhec bibe, bi şeklekî serrast bibe. Yanî hejmarek pir mezin li Ewropa heye ji Kurdê Rojava her yek nikare bi serê xwe here girêdana çêke yan jî tewasulê li gel hizb û parlamenterê Ewropî yan parlamenterê dewletê Ewropî cuda bike. Gerek bi şeklekî mumenhec bibe. Dîsa ez vedigerim û dibêjim gerek ji bo karekî serrast bibe çend rode pêwistî bi bi navekî heye Siyaseta siyaseta a ji bo doza Kurd karibe deyne bi bi giştî û bi hevbeş bi hevbeş ehzabê Kurd yan lêvegerek çêbibe. Ev gelekî muhim e. Bê ev lêveger hek çênebe wê ev kar gelkî zor be. Ji ber berî 2011 jî karê diplomasî her hizbekê li halê xwe karê diplomasî di saha Ewropa dikir û digihan siyasetmedar û parlamenter û. Ê Ewropî, ê dewletên Ewropî û Perlemanê Yekîtiya Ewropa jî. Lê di nerîna min de êdî ew hew fêdê dike her hizbek cuda cuda karê diplomasî bike. Bi giştî rê vekirî li her yanî her tim rê vekirî li pêşiya karê diplomasî bi Ewropiya re û bi dewletên Rojava re vekirî ye. Lê di nerîna min de Ji bo vê yekê gerek tenê heta ev lêveger çêbibe tenê îhtîmal li ser hizba jî tenê nebe. Gerek li ser kesên pispor bibe. Mesele ne muhasese yanî ana ez ê yek nimûne bêjim di di prosesa a buhirt a çû di Rojava de meselê ehzaba muhasese bû yan jî Her em bêjin di filan tişt wê çêbûba ew gotiba her hizbek yekî di dua bişînin. Gelek hizba hevalê xwe şandin lê mucered inu wela em bi erkê xwe rabûn yanî wek wezîfe na. Gerek ne wisa be. Îro karê diplomasî erkekî pir muhim e li ser ya pirsa gelê Kurd li ser milê. Pispor pêşkêş bike. Kesê xwedî xibret be. Kesê karibe saykolojiya însanê siyaseta Ewropî fêm kiribe û saykolojiya însanê Ewropî fêm kiribe. Tecriba me di vê yekê de dûrdirêj di hundirê di hundirê karê me ser li ji derve û em baş mutala in li ser karê karê diplomasî ê Daîret el-Elaqat el-Xarciyê ê ê ji derve ê diplomasiya rê girêdayî rêvebereya xweser jî em mutala em em jê agahdar bûn. Gelek kêmaniyên mezin hebûn. Ew gerek em sûd jê bigirin, em karibin ji bo pirsa we kerem kir, em bi zanebûn û bi gavne pir wek dibêje bi gavne pir giring girêdayî girêdayî ew meselê teknokratî bin û pisporî bin di vê meselê de. Lê ez tekez dikim rê vekirî ji hemû karî re. Ji bo vê yekê jî ez nabînim îro bi giştî hem Sûriyê jî hem Rojhilata Navîn bi giştî jî Hîn muadilak dûdirêj li pêşiya me ye. Me me nîvê merhelê xelas kirî hîn nîvekî kamil li pêşiya me ye. Xas taybet pirsa Kurd û mafê gelê Kurd li di di meselê distûr de û li Sûriyê û li Rojava em em hîn hîn prosesek mezin li pêşiya me ye gerek amadebîn hazirbîn jêr bibe ji heme alî de. Ji ber ti Tiştê ê hatî kirin bera em bi zelalî bêjin pirsa nik pirsa a Kurd têr nake û têrê nake. Belê. Hîn karekî dûdirêj li pêşiya me ye. Baş e doktor ji ber ku dema me jî nemaye ji ber ku dema me jî nemaye di deqa dawî de gotina dawî jî tu bixwaze bêje kerem ke. Baş e. Yanî dîsa ez tekez dikim gotina min ê dawî hek sûd ji şaşitî û kêmaniyê berê hatî kirin ji aliyê hizbê di hundirê rêveberiya xweser de lê li xwe em li karibin li xwe vegerin û bi em karibin her tişt kêmaniyê bûbûn em serrast bikin û em bi armanc û slogana hizb wesîleyî ji bo pirs û ji bo pirsa gelê Kurd. Belê. Û silav û rêz ji bo te û mêvanê te û temaşevanê te. Spas dikim. Rêzdar Talal gotina dawî jî ji ber ku tema me jî zêde nemayê gotina dawî jî tu bixwaze bêj îro ji bo pirsa Kurd çi ji Kurda tê xwestin ku bikin? Yani dîsa jî tekez dikim qonaxa ku em tê re derbas dibin tekoşîneke pir giring lazim e, piştgirtiya gelê me lazim e. Partiyên siyasî ê xwedî bandor gerek kar û xebatekê bê kirin. Ji dervî sîraeke hizbî em herim, em çawa karibin yanî di gelek xala de em li hev bikin ku em karibin derbasî qonaxa ku ku nû Sûrî tê re derbas dibe, rewş wilo namîne ku yê bi aliyê ba êm ez bi xwe ez pir geşbîn im ku rewşekî baş ê bi ser me diwere ku em sûde bigirin ji wan 14 15 salê ku em tê re derbas bûn bi seda xort û keçê me bûn xwedî xibrak îdarî û xibrak tenzîmî hatî kirin û. û ji xwe xibrak çekdarî jî dan ve çêbû. Evaya giş dibe bingehek ji bo em derbasî qonaxeke nû bibin ku em bibin şirîkê avakirina Sûriya nû. Gelek spas Serokê Partiya Aştî ya Demokrat a Kurdistanê Rêzdar Telal Mihemed ku îro bû mêvanê me û spas li ser van nirxandinan. Spas ji bo ji bo vê vexwendinê jî. Silav û rêz. Her wiha gelek spas Serokê Tevgera Nûjen a Kurdistanê Diktor Rizgar Qasim gotibû mêvanê me û li ser van nirxandinên te jî. Spas. Belê temaşevanên me li vê derê jî em giştin dawiya xelka xwe ya vê hefteyê ku me tê de behsa qonaxa nû û tekoşîna siyasî ji bo doza gelê Kurd kir. Heta xelkekê din bimînin şad û bextewar.